Temaşevanên hêja nuha jî em li merkeza gundê Barzan in, gundê qedîmî ku berê bermayê wî hîn kevir mane. Em li merkeza gund in, wekî hûn dibînin kekê kameraman jî rê dide. Kevirê bermayê gund yê kilîsê yê xaniyê Mela Mistefa Barzanî, jê wê de mizgefta Şêx Ebdulselam Barzanî. Em niha li wêrê ne, bes xanînî nû, avayînî nû çêbûne. Merkeza gundî kevn ya dîrokî vê dera ye. Kekê Şêx Xelat li Barzanî li tenişt min e, ew ê ji me re tarîf bike, ji min xweştir wê tarîf bike. Bifermû kekê. Lê careke dî dîsa bi xêr hatina wan got ke me ve. Evro em ê li sentera gundê Barzan, ew gundê ku 16 cara hatiye şewitandin û êre senterê gundê Barzan e, gundê Hatiye bombarda. Belê ne heme ne berdûman kirin, heme hatiye têntîkirin, şewitandin 16 cara. Bas her dîsa roja bo me firset helkeftiye ve me yê ava kire. Axir car 1988 ku destê rejîma Be'es dîsa ev gunda dê hête ev wêrankirin û şewitandin. Û di sala 91 de dîsa hatine ev vê deverê, xelkê vê deverê ku xelkêke qurbaniyeke zora mezin day, dîsa dest zend û bastikê xwe heldane ve û dîsa gund û menteqe û devera Barzan avedan kire ve. Berî wan Brîtanya şewtandiye, bombardiman kiriye. Xwedê vêca 16 cara hel zemanê Osmaniya heta digete rejîma Be'es. Ez bibînim du cara bi destê rejîma Be'sê hatiye wêrankirin. Û êre ev ra em ê li senterê wê. Lewa me husa şiya bi cîhê lay bû cîlê dihatûş ku bizanîn çi zulmek derheq gelekî mezlûm ku tenha awata wi azadî û hebîna xwe biye hatiye kirin bimînî te ve bû cîlê dihatî. Ev çi ye kek şêx? Ev erdê dêrê ye ku di vi gundeyî de sê edyanê pêkeve jiyayî wekû xwişk û birayê têk. Û rêz ya li her edyanekê hatiye girtin. Eger di vê rêbazê de wetif em ê fêr bî, perwerde bî, heku mamostayekî ayînî û mizgeft miqedes in, lêre dêr û kinîşt û qeşeyekî jî miqedes bîne. Rêz ya bo her edyanekê hebî. Lewa li bin çetra rêbaza Barzanî mafê heme bîr û rayekê, heme edyanekê hatiye parastin. Yanî ji xwe îslam jî wêya emir dike, Barzanî jî wêya parast. Bizabe çunke esasê rêbaza Barzanî û Barza dîn bûye û li dîne exlaq me yê lê hilbijare û li we exlaqe ji di vê rêbazê ji da me negotiye em em heme pêkve li heme bîr û rayekê li heme edyanekê bes exîra wê di xizmeta xwîna şehîda û axa pîroza Kurdistanê de bîn. Ev e dêr bûye û ev eş Xaniyê Barzaniyê nemir ku Belê Mela Mistefayê Barzanî ku Sumbil û Remza geleke mezlûm bûye. Dîsa destê zalima û dijminê gelê me hatiye wêrankirin. Bes ev. Bo çi dîsa saz nakin kek Felat? Saz kirin. Yanî bo ibretê go. Bibînin belê nexwe me gundê xwe bo malê xwe ciyantiriyê çêvekirey. Caba me. Boy cilê nû bibînin bê çi zulm hatiye. Belê belê ku çi zulm tê de hatiye kirin. Û caba me ji wextê ku em vane dibînin dîsa ji ez lêre min dibêjim em şanaziyê dikin ev roj zêdetir du milyon awara li ereba li hemû mezlûmekê li edyanê dî li herêma Kurdistanê em pê westan kerameta we parêzîn û wextê em eva hadîsane ji dibînîn çimkî çi ca me hezir tol vekirinê nekiriye caba me bo dijminê wêrankariyê zalima qelem pêkewe jiyan êkdî qebîlkirdin û xwişk û birayetiye. Yanî ev jî tefsîra jiyana Seyda Mela Mistefa ye ku armanca wî ne dunya bû, ne mal û meqam bû, Li pey xwe ev xirbê hilweşandî şitiye, tirba wî jî ji xwe meşanî da. Belê tirba waş, min gote te şola wa ciyê wayê sade biye şûna destê wayê mezin biye. Ev rojek ku em ê fikeynê Xwedê em azadê dixeliq kire. Heqê me ye wek ku her miletekî dinyayê azad bijîn. Xwedan axîn, keltûrîn, izmanîn, rewiştê xwe ne. Yanî tu di gundekê hoyê kiçke de bibîne, hoyê biçûk de bibîne pêkewe jiyana ayînî hebî çi meşakil nebîne. Ja nûke dê berê xwe deyn diçin bo mizgefta Barza ku heta mafê wa edyana çawa li vir hatiye parastin, çawa çi rêz bo her edyanekê hebûye û her edyanekê beramber mizgeftê bisilmana çi rêz hebûye û bisilmana beramber her bîr û ra û edyanekê çi rêz hebûye, rêz ya li tiştê wa hatiye girtin û tiştê wa ji zor ciwanî heta evroyê hatiye parastin. Ja lêre ez diçîn nûke beref wê mizgeftê. Ya ku çend cara eynî bi destê. Wa zalima hatiye şewitandin. Heta rehm pi mizgeftê di me ji de nebirine. Bes sala noto yekê ka dîsa pêşmerge cenabê Serok Mesûd Barzanî ziviriye fi evê deverê. Êkem çiştê ku li se hatiye desthavêtin li se emrê cenabê Serok Mesûd Barzanî avedankirina mizgefta Barza bûye ku li mizgefta Şêx Ebdulselam û Şêx Mihemed û Şêx Ehmedê Barzanî bûye. Bangê xwe dîsa me da ve ku bangê me bangê heqiyê ye, bangê pêkeve jiyanê ye, bangê rêzgirtin li mafê mirov û her edyanekê ye. Ev e ye dîsa ruxsetê bi den diçîne. Destnivêja xwe ava wê aveka zor a pakij û zelal e. Belê kaniye diherikî û dîsa ev ave eynî ku em bênî bo zevî û kişt û kalê me li ku em bênî avî bi kar têtin. Xelk îstîfadeyê lê dibînîtin û heskeyê vêca da biçîne daxiliya mizgeftê ji da dikarin têre re biçîn. Eva xir baş baş bûye çunkî zor ya qedîmî ye yanî zor zor ya kevn e. Dîsa piştî zivirîna me ku xelk hatiye fi evê deverê eynî wekî xwe hate avakirin. Rast bî dîwarê wê heca bi kislê hat bîne çêkirin bes vê helê belê belê bi zebet eva hicrê wê. Yanî her yek metrak zêde heye metre û nîvek. Belkî ev hicrê faqiyan e. Belê belê faqiya û nivêjê û belê belê belê. Tiştê wê xirp esas û qanûniyê hatiye danan. Hew ji derga Şêx Ebdulselam heta ana ew e. Belê. Xera nebûye viya. Eva xirab kire. Her gav ku gundê me şewitande mizgefta me jî xirab kiriye. Bes dîsa me hewl da çawa gund ava kiriye mizgeftî ji wetifiyê hatiye avakirin. Min got sala no toyê ke ev mizgefte şewitandbê. Bes dîsa li ser emrê. Belê ne heme şewitandbî têntî kirbî me hel binaxê wê dîsa dest havête vê. Wekî eslê wê we çêkirin. Wekî eslê wê hat ev çêkirin û bangê heqiyê û navê Ellay bi heqiyê lêre dîsa hate bidan. Elhamdulillah. İnşallah her wê dewam bike. İnşallah di he dewamî şikete. Allahu Ekber ji vir kêm nabe inşallah. Û êre ciyê tekiya Barzan bûye. Yanî xelkekî zor vê mizgeftê xelkekî vegirtey û navê vê mizgeftê zor yê meşhûr bûye wekû tekiya Barzan. Xweda rehma xwe li wan bike yê got vê mizgeftê de ders dane feqiya tewbe dane kirine dergah bo wî tewbedanê Xweda rehma xwe li hemiya bike înşallah. Cara bi kisil bî bes hatiye şewitandin 1988 ê axir car gund şewitan mizgeft jî şewitand. Me li 94 ê dîsa dest havête vê. Ev mizgefte sala 1994 ê dîsa pakiş kir û me dest bi avedankirina mentiqê kir. Yani hikmetê ku mesela ewe ewe beşek ye, ewe beşek ye, ewe beşek ye. Mafê navenda ewe derî heye. Belê. Yani bo çi ewe mesela yek perçe ve çênekir. Evel sesî wekî xuya dane eve çawa qedîm çi biye ew biye. Aslê wê û yek a çiştê ku tê de hatiye guhertin çi biye. Di wextê xwe de heme dîwarê wê bi ayeta Quranê hatine nexşandin. Kevir heye. Neqişkirî bûn yanî kevirê ne. Bes hindî layê rejêmê gor bi gorê dîktator hatiye peqandin, hatiye xirabkirin kevirê wê nemane. Kevirê wê nemane. Nexwe xirb ayetê di Quranê dîwarê wê hatiye çêkirin. Îca heta rehm mizgeftê dimeş, Quranê dimeş nebirine. Berê ew Allahê ku me heq kirey, hemû gavê me rêza li xelkê girtey, ev ro dîsa nûra me bîye yê ku memleketê me wêran kirey, lav û cihêlê di me kuşti, bi hezara şehîd û enfal hey, me firsetê di zêrînê di hebî. Sala 91 û 2003 bi hezara ceyşa Iraqî yê ku destê di wa bi xwîna miletê me di sor kevne be destê hêza Pêşmerge û Serok Mesûd Barzanî bes xwe bi rêz ve bo wa hinar nebe. Yanî xwîn bi xwînê neşişt. Me çi ca hizira tola vekirinê nekiriye, amanca me serbixwe ye, heqê me ye wekû her miletekî dinyayê azad bijîn, ew çiştê ku ev ro hingo bi çavê di xwe dîtey. Yanî ew êş û azarê di hatiye seve geley. Yê di pê westayê malê di me xirab ken, mizgeftê di me xirab ken, yê di pê westayê me enfal û kîmyabaran biken. Bes lêre dibêjîn, dê pê westin me kujin û enfal ken. Bes hês li ser rûyê vi erdeyên ye kerameta me bişkênîtin. Û serê Xwedê ji bilind ke, kesi nevînabî, me pişt bi Xwedê, pişt bi miletê xwe, pişt bi Xwedê a qayîm e û pişt bi miletê xwe dilsozê di vê rêwazê a qayîm e. Ew mafê bi zulmê me hatiye wergirtin înşallah dê bi aştiyê wergirîn. Dest xweş kek Xelat, Xweda ji we razî be. Belê temaşevanên hêja Kek Xelat Barzanî li mizgefta mizgefta Şêx Ebdulselam û Şêx Ehmedê Barzanî şanî me da. Mizgeftek dîrokî ye, qedîmî ye. Bi rastî jî hewa ku yî manewî jî heye. Çiştê çiştê here balkêş li vê deverê çi ye? Hezkem ez bibêjim maznêt me rêberêt me yanî nebîye meselen ku bêje dê menteqê dagîrker maznêt me şewekî feqîrekî erdê hebî hewekî feqîrê zeviyeka hebî mestirîn zeviyêt evê deverê kiştûkalê vê deverê xelkê bi xêra xwe da vê mizgeftê bo xêrê ha ku xelkê feqîr û hejarî û bêderamed yê pêjî. Yanî di dabîne çi ciyê devera Barzan sîm kirî bin. Belê. Belê belê. Bizebit. Yanî wek dewletê çawa tu pêş û wêrgiya top dike û bela dike wan jî. Belê xelkê bo xêra xwe yê tînay. Ca roja mizgeftê heyat xizmet da mêvanek bê lê binivî nivêja xwe lê bike ew tekiya berdewam e rêvîngek pê re da biçî hemû gavê me naniyê hazir e. Heb xêra wa heb navê wa ku ev roj li bin çetra cenabê serokê ew edet û teqalîdê devera Barza dîsa het berdewam in û di xizmeta wan. Înşallah em jî hêvîdar in ku ew edet berdewam bike. Tekîdî jî bî dê het berdewam bin înşallah. Ew atmosfer li gundê Barzan jî em hîn dikin yanî elhamdulillah. Belê. Îca biçîn ciyê dî jî bibînîn. Kinîştê ew mizgeft ma ava kirê cêdî ji dê ava keng. Jerê re ez wekû kurdek wekû kesekî xelkê Barza şanaziyê bi rêberê xwe dikeng, miletê xwe dikeng ku pêkewe jiyana ayînî di vi gundek de ya hebî. Rêz li her edyanekê ya hatiye girtin. Heme şola mirov ku bike muhîm ew e şermê li xwe venekete be. Îca tarîx û mêjûa me de xizmeta ku rêberêt me bû gelê xwe pêşkêş kiri, bê cawazî bo heme edyanekê cihê destxweşî û serbilindiya her azadîxwaz û her miletekê ye yê ku bo azadiyê têkoşîn kiri. Yanî. Lêre ji min vî eve meselen kinîşt e, mizgeft e, ciyê dêrê ye. Yanî hemû di rêzekê de ne. Hemû di rêzekê de ne û hemiyaş rêz ya rêz. Her cihekekê ji rêza xwe wa hebê. Em rêzê li her edyanekê digirîn, her bîr û rayekê digirîn çimkî perwerda rêbaza Barzanî ev e ye. Bin çetra rêbaza Barzanî mafê heme edyanekê yê parastibîye. Ku tu êvkeya devera me rêberêt we wetif em ê di fêr kiri ku lêre dar û berêt me bû dar û berêt xwe bi rehm bîn û mirov zor zorê bi qîmeta di vê rêbazê de şola çak. Şola çakê ji debî teshiyeka zora mezin bidey, zehmet û mandîbîneka zor bidey heta ya rast tête cî. Îca înşallah ew awa tê di gelê me bi azadiyê têkoşî. Ew rojê di xweş bedela xwîna şehîda serbixwe ya Kurdistanê ye dê bînîn û ev roj li bin sayê çetra hikûmeta Herêma Kurdistanê û dîsa ji siyaseta hekîmane a cenabê Serok Mesûd Barzanî mesîhiyek û Erebek û bisilmanek û êzidiyek û kakeyiyek û her edyanek, her mezlûmek lêre keramet ya lê hatiye parastin. Em jî dibêjin Xweda rehma xwe li Şêx Ebdulselam û Şêx Ehmed û Mela Mistefa û li hemû malbatê bike û ji bo Kurd û gelê Kurd jî serkeftin dixwazin ji Xweda. Dawî qesa me şewe he. Dost û dijmin debî bizanin vê rêbazê ser bû çi zalimekê nevî nekiriye. Tiştê ku me ser bû nevî kirê wesa em ê di perwerde bî yek bû rehma Xwedê Teala du ji bo malbatê di serberzê di şehîda. Nexwe ve axe me qurbaniya bû day. Çi li rehê şirîntir niye bo beşer e bes bo gorî kirin bo vê axê ku kesek dagîr ke çi li rehê erzantir niye. Gelê reş em daxwaza Selametiyê bo gelê Kurdistanê li her derekê, welatparêzekê li her derekê dixwazîn. Dîsa ji rêz û hurmetê min bo çarparçê Kurdistanê, bo ummeta îslamî jî heye. Waniya? Îca îslama me ji min got îslama me ji exlaqê me ye. Ez evê îslamê eşheden bîllah zor bi waqiî. Yanî kek xelat bibore yê ev komkujî kirine eleqa wan bi îslamê v tune ye. Heger îslam bi ra zanîbana ya eslî tetbîq kiribana wekî Şêx Ebdulselam, wek Şêx Ehmed, wek Mela Mistefa. Wê ciyê hemû fikr û efkar û mîlleta di mejiyê wan de heba. Yanî ewana hew nasnama wan de îslam nivîsandiye. Heger bira îslam hîn kiribana û emel û tedbîq kiribana ev komkujî li vê herêmê nedikir çunkî malûmê we ye jî Xweda Eze we Celle dibêje innemel mu'minûne ixwetun. Em Müslüman hemû birê hev in. Yanî Tirk û Ereb û Faris û Em hemû birê hev in. Yek vê zulmê ne li Kurda tenê, li miletekî dî jî bike em ê li dijî wan bin. Mesela li kî de ji kîjan erda dinyayê bi navê Îslamê vê zulmê bike em ê li dijî wan bisekinin. Boyî we rê çi Sedam çi jî li perçeyê dê zulma li Kurda tê kirin. Musebîbê wê ku Îslam tune ye di erdê de. Îslam heba wek Şêx Ebdulselam wê di gundê wî de ciyê hemû efkara heba, ciyê hemû îbadetxane heba. Heta vê cama çi niye em ji min gote te şola mirov dike muhîm ew e şermê li xwe veneke. Ne li xebata xwe, ne li pêkewe jiyana xwe, li ser axa xwe me tiştek niye em şermê li xwe bikin. Û çi cara ji me pelamarî axa kes nede. Bes hemû kesekî ji devî bizane ew e tu li gundê Barzan 16 ja ku dibe me te yê şewitande. Dê pêwestin malêt me xirab ken, dê pêwestin me kujin, bes pêwenastin hizr û bîr û bawer û eqîdêt me bigurin. Me îmana pe vê axê û me îmaneka temama bi wê xwînê hey ku bo azadiyê me day û me îman û bawereka temamîş. Dirêjepêderê rêbaza Barzanî ku Serok Mesûd Barzanîye hey ku ew awatêt gelê me bo azadiyê, bo berxwedanê têkoşî, Ew emanet yê destekî emîn da ku Pêşmerge û Serok Mesûd Barzanî ne dê bergiriyê lê ken. Îca ev rojî xweşhaliyê di gundê Barza de dibîne sê ediyan nîşanêt wa diyar li bin çetra Hikûmeta Herêma Kurdistanê zêdetir du milyon awara li hemû bîr û rayekê li hemû ediyanekê wekû mafê mirov, wekû keramet, wekû şeref ya lê hatiye parastin. Rengekî xelkekê ku ev ro DAIŞ in senavê Ellahî serê Pêşmergê di me birî. Kîjê me kirîn û firotin pê kir. Bes bi eksî wê vê rêbazê hizira tolê nekiriye, bergiriya kirey. Bi xatira navê Ellahê roja jin û biçûkê di wiha tinan û av me yê di pêşiyêş kirey ku ewîş dezgahê xêrxwaziyê Barzanî ku nimûneka zor a besît e ha li vê rêbazê ku xizmeta bi geley û wa mezlûman, wa awara, wa mêvana kirey. Yanî yê were kuştina me lazim e li cem e zîndî bibe, jiyanê bibîne. Bizabet. Em hemû gavê ji seyr em çi ca ji pîr nabîn ser vê axê ha kes wê hêzir neke ku dê bi şere çiştekî bi dest xwe ve înîtin. Kek Xelat zor zor spas. Kam kanî jî zor zor spas kek Xelat. Belê temaşevanê nêja em li gundê Berzan bûn hem mizgefta Şêx Ebdulselam, Şêx Ehmed û Mela Mistefa Berzanî kek Xelat şanî me da tarîf kir hem jî Di rêza mizgeftê de mala Seyda Mela Mistefa Barzanî me dît hin hilweşiya bû. Nexasim ji bo cilwê nû got ji bo bibe îbret me dîsa ava nekiriye, tamîr nekiriye û di hemû rêzekê de yanî mizgeft û kilîse û hewra ya file û yahûdî û mislimana di rêzekê de bû li gundê Barzan. Ev jî bi rastî gelê kurdî misliman Got baweriya wan de baweriyek li gor nerîna Quranê got şûna hemû dîna di baweriya wan de heye nîşanê wê yî dîtbar in. Niha em hatin dawiya bernama xwe ji gundê Berzan ji mentîqa Berzan ji gundê Berzan me gelek tişt pêşkêşî we kirin heta hevgîştina bernamakî di tengî û taliyê nebînin. Emanetê Xweda bin. Esselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuhu. Temaşevanên hêja em niha li Kurdistana Başûr li paytextê wê Hewlêr li herêma Berzan in, li mentîqa Berzan in. Wekî hûn lewhê jî dibînin ev derbaza mentîqa Berzan e, ev rê Cada ku diçe li milê min î çepê diçe gundê Berzan. Jixwe ev mentîqa Berzan e. Mentîqak berfireh e bi rastî ji sê nehya pêk tê. Nehya Berzan û Mergesor û Şîrwan. Mentîqak gelekî fireh e xwezî îmkan û merc heba me hemû rêwa bida bes wê wext gelekî bistîne. Hûn lewhê dibînin ev lewhe dişe gundê Berzan. Niha em li mentîqa Berzan in. Înşallah kêlîkek di li derbaziya mentîqê cadê em bişopînin. Em ê herin gundê Berzan, em ê gundê Berzan pêşkêşî we bikin. Temaşevanên hêja niha em li derbaza gundê Berzan in hûn dibînin kekê kameraman şanî we dide li piyê me yî çep li milê me yî çep ev gundê Barzan e gundekî di koka çiyê de ye. Ev çiya rêz jî jê re dibêjin çiyayê şêrîn di mentîqê de çiyakî meşhûr e çiyakî muhîm e. Li wê rê jî ew muza Şehîdê Enfal heye înşallah kêlîkek di em ê herin wê muzê û ew bermayê sklêt û cil û bergê ku ji tirba şehîda ya komkujiyê derketiye li wê rê raxistine înşallah kêlîkek di em çûn em ê wêya şanî we bidin. Bi rastî em carek çûn du car çûn me ziyaret kir em gelek mehzûn bûn heta me got xwezî em nehatana vir. Me nedîta ew wehşet û qetlîama Sedamê xwînxwarî go 8000 mêrê Barzan go li çolê şehîd kiribûn, skletê wan û cil û bergê wan, solê wan li wê rê di wê muzê de raxistine. Ev jî gundê Barzan e yê Şêx Ebdulselamê Barzanî, Şêx Ehmedê Barzanî, Mele Mistefayê Barzanî go perwerdehiya xwe lê kirine ya ilmî û şoreşî lê kirine. Înşallah em niha li derbaza wî ne xuya dike. Kêlîkek de em ê herin nava gund jî bikişînin ew mizgefta ku tekya Şêx Ebdulselam û Şêx Ehmed û Mela Mistefa bû li vî gundî ye. Em li derbaza gund in, gund Kokaçiyê de ye. Temaşevanên hêja em li gundê Berzan in. Niha em li ser tirba Seydayê Mela Mistefa ne. Tirba wî ya milê rastê ye wekî kekê kameraman şanî dide tirba wî beramberî erdê ye du kevirê bê nivîs li ber serê wî ne ne cudatir e ji tirba hevalê wî ya milê çepê jî ya kurê wî kek Îdrîs Barzanî ye. Me pirsî got li ser wesiyeta wî gotiye tirba min bera wekî ya hevalê min be. Li gundê Barzan mirovê ku tên gund ziyaret dikin mutlaqa tên ser tirba Seyda Fatîhakê dixwînin, duayekî dixwînin, paşê li nava gund digerin. Niha em jî hatin gundê Barzan, me xwest em duak xêrê ji Seydayê Mela Mistefa re bikin. Niha em li ser tirba wî ne. Kek Xelat Barzanî di heqê tirbê de, di heqê gund de, di heqê gundê Barzan de înşallah wê me agahdar bike. Kek Xelat Barzanî nûnerê serokiyê got mêvana pêşwaz dike, mêvanê tên gundê Barzan pêşwaz dike. Niha di derheqê hem tirba Seyda, hem mentîqa Berzan û hem gundê Berzan de wê me agahdar bike. Hûn hez dikin em herin cem Kek Xelat Barzanî. Temaşevanên hêja niha Kek Xelat Barzanî li gel min e nûnerê serok yê ku mêvana pêşwaz dike li gundê Barzan. Mêvanê ji dervî Kurdistanê ku tên muheqeq tên gund ziyaret dikin, mentîqa Berzan ziyaret dikin. Yekî ku were mentîqa Berzan ziyaret jî bike muheqeq tirba Seydayê Mela Mistefa ziyaret dike ew û yê ku li tenişt wî razayî ne. Me jî xwest Kek Xelat Barzanî di derheqê tirbê de me agahdar bike. Hûn hez dikin em herin ser tirbê Kek Xelat bera agahdariyê me li ser tirbê bide me. Kek Xelat em hatin gundê Barzan me tirba Seyda ziyaret kir ew ya Kek Îdrîs. Bi rastî gelek bala min kişand. Boy çi tirb sade ye tirba Seydayê Mela Mistefa? Destpêkê bi xêrhatina televîzyona hûn got kem, xêrhatina hûn got kem bo Barzan û mezarê pîrozê Barzaniyê nemir. Her miletekê rêber û serkirdê xwe yê tey. Em ê şanaziyê bi rêber û serkirdê xwe dikey. Ne gelê me, gelê dinyayê yê azadîxwazê jî debî şanaziyê bi vê rêbazê bikin. Ev e mezarê pîrozê Barzaniyê nemir e. Ev e yê Îdrîsê herdem sax e. Esasê rêbazê pîroza Barzanî dîn bûye. Û li dîni me exlaqê helbijarek. Tirba weş zoriya sade ye li seadet û teqalîdêt ayîna îslamiyê hatiye nêştin. Mezarê weş wekû mezarê pêşmergekê ye yê ku şeref û keramet û axa miletekê bê cawazî parastey. Roja rojekê mirov tê. Rojekê çî bes tiştê ku mînîtin ew kiryar in, ew çakî ne yê ku wa bi cî hêlay. 43 sal e se wefata Rêberê Netewa Kurd Barzaniyê Nemir de tê diperî. Bêcgel hindê ku Barzaniya bi şoreş û berxwedanê û xûneçema neame şwîre. Însan dikarî medhê di va rêbera bike. Hewekî ku min îşare bi axifina xwe day ne gelê Kurd. Gelê dinyayê ji tiştê herî cuyan yê bê deverê ez dikarim bi hing û behs bikim. Ev ro hing li parçeyekê din ê Kurdistanê, li diraseyeke Herêma Kurdistanê, rêkeka dûr hinga birî, hingê dihatibû menteqeka şaxawî gundekê zorê biçûk ku dibênê Barzan. Rast e ev gunde biçûk e. Bes hizra wê, fikra wê, fikra wa rêbera zoriya mezin bûye. Ev ne qeziya gundekê, ne eşîretekê, ne hizbekê ye. Ev e qeziya gelekî mezlûm e, bêcawazî. Tiştê herê ciyanê vê rêbazê 80 bo 100 sal bûye li devera Barzan pêkewe jiyana ayîniya hebûy. Rêz bo her ayînekê û ayînzayekê hebûy. Cû, mesîhî, bisilman di vê gundeyê de wekû xwişk û birayê têkê jiyay. 80 bo 100 sal bûye li devera Barzan jîngeyê hatiye parastin, ajeliyê hatiye parastin, heqê jinê yê hatiye parastin, bo çi dayik û babekê heq nebûye beramber kîja xwe pareyê wergirin, teedda bi şû biden, kiçike bi mezne nebûye, jiyan li ser xoşewîstiyê hatiye pêk înan. Bêje lewa ciyê wayê sade ye. Bes nav dilê gelekî azadîxwaza xwaz da het mezin û di hemî nîş mezin. Nizbeta êreş ku em bibînîn ev xûneçemana rêbaza pîroza Barzanî ku Barzanî rêberek bê bi xwe re doza rewa gelekî mezlûm ku tişkefta da niviste li dûrî welate niviste yek roj misaweme li ser bisteka axa pîroza Kurdistanê nekiriye. Evro Barzaniya kiriye merkezek bo her azadîxwazekê, bo her însandostekê. Ji lewa tirbêt wa ji zor sade ne, bes şûna destê wa, şûna kiryarêt wa zor zor ya mezin e û xelk şanaziyê pê dike. Lewa salane bi seda hezar kes li nava herêmê, li dervey herêmê, li çar perçê Kurdistanê wek wefa û rêzgirtin bo rêbaza pîroza Barzanî. Salane bi seda hezar kes serdana Barzan û mezarê pîrozê Barzaniyê nemir dikin. Lêre ji min vê ez wekû kesekê devera Barza û wekû xizmetkarek li ser mezarê pîrozê Barzanî ku meztirîn şanaziye û rojê di heyata min de ne lêre pê bixwestim wek xizmetkarek pêşwaziyê li wan mêvana bikem yê ku seredana mezarê pîrozê Barzaniyê nemir dikin. Ciyê dilxweş e ew awatêt Mela Mistefayê Barzanî. Bû gelekî mezlûm bê cawazî têkoşî, ew rêk, ew emanet yê berdewam e, ew îş yê di destê Pêşmerge û Serok Mesûd Barzanî de. Ew xwîna bo azadiyê hatiye rêtin, evro helgirê wê rêbazê, wê peyamê Pêşmergê Kurdistanê û Serok Mesûd Barzanî ye. Îşala saya xwîna şehîdêt me, Pêşmergêt qehreman, Hikûmeta Herêma Kurdistanê û siyaseta hekîmane a cenabê Serok Mesûd Barzanî rojêd xweş, asoyêd geş bo miletê me dihên. Înşallah. Bi rastî kek xelat gelek balkêş e. Yanî min tirba gelek rêveber û pêşkêş ziyaret kirin yê hem olî yê hem qewmî. Bes tirbek, mezarek Wek ya seyda sade, nav jî tune, mermer jî tune, kevirê sade ye. Wek ya wî sade min nedîtiye. Li ser wesiyeta wî we wiha kir. Edet, edet û teqalîdê ayînî hatine. Min got te esasê vê rêbazê dîn e, li dînê xwe me exlaqê lê hilbijare. Yanî bibore li ji ber hêla wî olî ya dînî. Tiştê bi destkirt em bi kar nayînîn. Yanî he bi kevire hatiye, tiştê tebîî. Bes şûna destê we dîşa ez tekîd dikem we ye ciyê wa zorê sade ye bes kiryarêt we şûna destê we zora mezin e. Celê reş pêt westîn biçîn cawaziya beyna. Zelam û afreta da ka çi de? Min got seadet û teqalîd. Ji xwe min ê pirs bikira ya zilam û afreta çi ye cêwaza wan ya nabêna wan nasîna wan. Belê. Heko êv keynê dîsa ji ez dê bêjim cêwayê sade ye. Bes ev dara li hindaf û ev darê ku li devera Barzan nîşana çakiya wa rêbera ye ku serê me pê bilind e ku 80 sal e xelk li ser vê rêçikê perwerde kir. Pêkeve jiyan hebî, jînge bête parastin, heqê bi jinê bête parastin û em wayê di fêr kire ku mirov zûrê bi qîmet e di vê rêkê de bes bi kiryara baş. Belê, belê. Xweda muwefaq ke. Kek Xelat salê ji mêwanê ji derve jî tên ku gundê Barzan, mentiqa Barzan. Salê teqrîben çiqas mêvan tên? Salane êre ya vekiriye, ya vekiriye. Bi seda hezar kes nava herêmê û çar parçeyê Kurdistanê û heta li konsolatêt biyanî, li welatê biyanî, li gelek telebêt kulliya seredana vir diken. Yanî zor pê mueceb dibin ha. Wextê ku devera Barza dibînin ku deverek biye zêdetir ji 16 cara hatiye xirabkirin û teshiye û qurbaniyeka zor zora mezin ya day. Bes dibêjin pêşî nûkeş, pêş nûkeş teqrîben Zankoyêt Elmanya, telebê deh zankoyêt Elmanya lêre li cem min bîn. Li ser jîngê deverê got ve çi eqliyeteke li menteqeka dûr dest li gundekî biçûk pêkeve jiyan hebî. Jînge hat bîte parastin, heqê jinê hat bîte parastin. Yanî. Yanî bala wan kişand. Belê çawa niha tu bi mêze bikey. Xelk salê bi milyona dolara li ser pêkeve jiyana ayînî ya dike. Milyara dolar yê têne serifkirin ku jînge bête parastin. Lêre va rêbera we tive mêt perwerde kirin ku bi sala vê îşarete ji min vê ez bidem welatê me gundê me yê hatiye sotin xirab kirin bes destê me di birîna va dara de nebiye darê me ji tehemila kire. Serê çiyayê me heme heywanê dikûvîne ku heqê ajaliyê hatiye parastin. Kewê serê çiyay masiyê rûbar e ku destê me ne di birîna dara û ne di kuştina vi ajaleyê de biye tehemula kir û yê may. Kek Xelat bibore di heqê heywanê hovî de yê li çiya jî pêşniyar nî Şêx Ebdulselam hebû. Belê bi cehel û zemanê Şêx Ebdulselam e heta ku tê bû Şêx Mihemed û Şêx Ehmedê Barzanî ku vê gavê ji eynî cenabê Serok Mesûd Barzanî ye. Xelkî hatiye perwerdekirin ku ev ajal e bête parastin. Henî lêre rehm ya bo dar û ber e hebî heta ku digete heywanet e. Di vê rêkê de mirov zor zor yê bi qîmet biye bes bi kiryara baş. Îca başiya ji de bî tu zehmetê vê re bey, talî û mandîbînê vê re bey, xizmetekî bikey heta rojê di xweş tê. Kek Xelat dest sax be. Bi rastî jî ev mentîqe heger Dar û deviyê wê û çiyayê wê werine ziman, astengî û zulma lê hatiye kirin ancax dikare tarîf bike. Ez dibêjim ziman zulma vê mentîqê nikare tarîf bike. Yanî wekî we jî kerem kir 16 cara hilweşiyaye ev gund. Li gorî me xwendiye di dîrokê de. Bes pa xweşiya wê çi ye? Her gav em mezlûm bîne zulma li me hatiye kirin. Belê. Înşallah hemû gavê şa mezlûm bîn nebîne zalim. Belê. Ew muhîm e bi rastî. Xalek muhîm e. Xelkê me gundê me yê hatiye sotin wêran kirin. Xelkê me bi neheqî û zulimiyê hatiye şehîd û elfal kirin. Bes çi cara me hizra tola vekirinê li kesekê nekiriye. Xwedê em azadê day heqê me ye wekû her miletekê dinyayê azad bijîn, xwedan axîn, miletîn, serok û rêberîn. Heqê me ye wekû her miletekê dinyayê de azad bijîn. Îca rast e zulmeka zor zor ya li me hatiye kirin. Bes dîsa ji min vê lêre li sev mezarê pîroz tekîd dikem ev e. Îşallah dê hem mezlûm bîn û me dujmin û nehezêt rêbaza kurdayetî û merdayetî ku rêbaza pîroza Barzaniyê nemire me rezîl dîtin. Ja têre de ez wekû derwêşek se tirba pîroza Barzaniyê nemir lêre em şukraniyê dixwazîn. Min vê lêre ji vê ayetê ji pêşkiş kem ku Xwedê Teala di Quranê de dê emir ke. Dê emir ke di Bismillahirrahmanirrahîm. Rabbi ewzi'nî en eşkure ni'meteke elletî en'emte aleyye we ala walideyye en e'mele salihan terdahu we eslih lî fî zurriyetî înnî tubtu îleyke we înnî minel muslimîn. Şukur bo Xwedê ku em mezlûm çi cara zalim ne û Xwedê ji em azadê day. Bo vê axê hemû gavê giyan li ser destîn bû parastina wê ku li besê bera hikûmeta Herêma Kurdistanê û. Cenabê Serok Mesûd Barzanî ku dirêje pêderê rêbaza pîroza Barzanî ye, ev roj zêdetir li du milyon awara li heme çîn û netewekê, li heme însanêt mezlûm bin vê çetirê keramet û keramet lê hate parastin. Ceynî lêreş ez dîsa dibêjim, ev rêka dûr, ev Barzaniyê nemir ku bi xatra doza rewa gelekê mezlûm lêre pêya çûy bi Sileymaniyê. Serleşkirê Komara Qazî bûye li Mihabatê. Hudûdê sê dewleta bi şer birî bi xatira doza rewa gelê xwe ku mawê 11 bo 12 sal aliyê ketî Sovyetê mave. Rast e xwe neçemand. Bes roja ku hatiye ve xelk li Besrayê çû pêşwaziyê. Îca mirov wê şolê bikete ve ku beramber axa xwe, gelê xwe, miletê xwe şermê lê nekete ve. Me bo xizmetkirina vê axê çi çişt niye em şermê li xwe bikeyne ve. Belê. Çiyayê me ji çiyayê Şirînê ye. Belê. Min vê vê parçe hozanê ji bibêjim li se li se vê rêbazê xetekê de ez bikêşim li ravê çiyayê Şirînê. Havriyekê li Eresi vedem ji rengê ev rûdûnê. Rûbar û behra kulêk da li Besrayê bo Eresi Kurd û Ereb bi dawet ve çûn bo Êşûnê. Ev e sala 59 ye ku Barzanî xûne çeman di xelk bi çepla ve çû berayê hatiye ve. Ji elhemdulîlah em dixwazîn sevê axê ku keramet me ya hey. Me qurbanî bi xwîniya bo day. Celewa ev e rêbaza wa ye. Karin îş biçîn layê dî jî bibînîn. Min layê dî jî bibînin. Belê. Yanî bi rastî jî jiyana Seyda min jî xwend. Pirtûka ku cenabê Serok amade kiribû min tê dixwend. Seyda efsanake di nav gelê Kurd û hem olî hem netewî efsanake bi rastî. Bizabit. Hem mileteke serkirdê dixwe yê tey ku şanaziyê pê bike. Bi te te va rêbera we lê kir ku Evro Barzaniya biya merkezek bo her însan û dostekê, bo her mezlûmekê. Lê reş min vê vê jî bibêjim, her gav dijmin yê li navê Barza tirsiyay. Bes Barzan çetrek biya bo însanêt mezlûm û lê qewmayî. Xweda rehma xwe lê bike înşallah gora wî û ya kek Îdrîs wî ya hemû şehîd û û miriyan bihişt bî înşallah. Ka em layê dijî binerin kerem ke. Kek Xelat ev kî ne razayî ne? Ev he aîlê wan e. Belê. Aîlê wan e. Malbata wa ye. Belê. Dikarim meselen bibêjim em tiştê destkird bi kar nayînîn. Seadet û teqalîdê di ayîna îslamiyê hatiye nêtin. Bes hez kem bizanim cawaziya beyna di afiretê û zelame çi ye. Yê di zelame her du kêlî di rast in. Û ya jinê êka zivirî ye. Hê na tu dê zane belê ev e êk afireta ev e zelame. Yanî nîşana wê ew e ya afireta ew e. Belê ya afireta ew e. Û ev berê di ku mirovê ji danay êk êk li ser vê tirbê nîşanê hindê ye ku jiyan destpêk e bes kûtayiyeka hey. Îca hewekî ku. Li wê diqede yanî. Belê diqete. Hewekî dinya mirov însan roja ji dayik dibî navekê lê dinên. Rast e. Bangê Allahê di guçkê de den ku îslam e. Belê. Û roja mirov dimirî nivêjekê li ser dikin. Beyna bang û nivêja çi niye? Be çiştê bi mirovit mînî çakî ye. Ji em şanaziyê bi rêberê di xwe ve dikin ku xelk lê re tê mueceb dibî ku çi hizir û fikir e li vê deverê. Ev tiştê ku min behs kir li ser pêkewe jiyanê, li ser jîngê devera Barzan, li ser heqê jinê. Yanî gelek pêşkeftîtir bîne li zor dewleta. Yê tiştê ku me lêre hey vê gavê li zor dewleta yanî salane renge konferans se bêne kirin, mesrefê zorê mezin se bêne bes xelkê êre bi perwerdekirinê. Yanî me dara xwe nebiriye. Dijminê me agir berdaye belê destê me di birîna darê de nebiye dara me ma. Welatê me ma. Heta navê me hesêb ke dijminê me ne hezê dibe gelek renge wextekî navê Barzan li xerîta û nexşê Iraqê ji de nehêla. Bes Xwedê em ê day. Û lêre em bêjîn Serê Xwedê bilind ke û tiştê Xwedê Teala îrade li ser bîtin, beşer hizirê lê nake. Ji lewa bi seda hezar kes li dilsozêt rêbaza kurdayetî, merdayetî ku ewîş rêbaza pîroza Barzanî ye salane bo dupatkirina wa soz û peymana bo vê rêbazê seredana vi tirba pîroza Barzan dike. Xwedê ji we razî be kek Xelat. Temaşevanên hêja wekî we jî guhdariya kek Xelat kir. Li vir ayla Seyda re medfûm e. Min pirsî min got ferqa navbeyna jin û mêr çi ye? Li. cem e li Kurdistana Bakur yanî li Tirkî bi taybetî ji mermer kevirna li ber serê miriya datînin. Tarîxa wîladet û ya wefata wan li ser wan kevira heye. Bes li mentîqa Berzan ev adet cuda ye. Du kevir hene. Kevirek li ser dirêjayê li binya niga li ser dirêjayê danîbin ew nîşana ku jin di wê dera de medfûm e. Nîşanek di jî Kek Xelat tarîfek dikir bi rastî gelek mana kûr hebû. Dibêje ev her wiha wekî destpêka jiyanê ye û li cem kevirê ber serî jî jiyan diqede. Ew jî tarîfek cuda ye bi rastî. Li vêrê jî yanî li vî layî jî Ayla Seyda medfûm in. Wekî hûn dibînin tirbê wan jî beramberî erdê ye. Tu cudayî di tirbê wan de xeml û cudayî tune ye. Bi rastî balkêş e. Însan mehzûn dike. Xweda rehma xwe li teva bike, mekanê teva cenet be înşallah. Kek Xelat li ser tirbê Ziyaretvan yê balkêş bala we kişand kî ne? Yanî hinek mesela giriyane, hinek ji xwe çûne. Yanî ji ber ku hûn mêvana pêşvaz dikin, tişkî balkêş li ser vê tirbê we dîtiye çi ye? Tiştê balkêş ku min dîte yanî salane li çar perçê Kurdistanê li nava herêmê belke 630 kes li Rojavayê Kurdistanê ma wê 16 roja meşê meşê di Rojava de hatin, li Hevlêrê û Sileymanî û Kerkûkê hatin, li Rojhelatê hatin, heta li Bakur hatine. Bi meşê hatine Berzan. Bi meşê heye vê ji her çende devera me ku êkê sê roja wefata wê ye. Henî devereka sar û serma heye 16 roja di rê de bûye bi meş wek Dupatkirina soz û peymana bo rêbaza Barzanî bi meş li Rojava, li Kerkûka dilê Kurdistanê, Rojhelatê, li Hevlêrê bi meş hatine vir 16 roja, deh roj. Yanî boy huznî bûn bi meşê hatin. Bi zebit bû ku Barzanî rêberek bê axir ku jiyana xwe gorî miletekê mezlûm kirey. Ca tiştek em bînîn malbatê şehîda wextê ku têne êre pê dilxweş dibin. Êreş min vê take rêbaz ya ku Dest bi şoreş û xebatê kirê rêbaza Barzanî bûye û take serkirdeş ku evro bikare bi azadî biçe ser tirba we, he tirba pîroza Barzaniyê nemire. Ji ewî jî dilxweşiya xelkê me û çarparçê Kurdistanê ye, her dilsoz û kurdperwerek ye ku dikarin bi azadî bêne ser vê tirbê û lêre fatiha xwe bixwînin û dîsa dilê xwe lêre veken û Ehd û we'dê xwe bo xwîna şehîda bo vê rêbazê nû ke nebe. Belê. Xweda rehma xwe li teva bike û serê gelê Kurd sax be. İnşallah, inşallah. Ka kerem kin. Devera me min got devereka şaxaw ye. Belê. Û zoriya dûrdest e. Belê. Ku em dibînîn salane bi seda hezar kes li heme çîn û tuêjekê, li heme edyanekê, li hemî bîr û rayekê serdana Devera Barzanî û mezarê pîrozê Barzaniyê nemir dikin. Lêre ji bi pêwîst zanî diyar e projeyek bête çêkirin bo xizmeta wan mêvana û xelkê yê ku seredana vi mezare dike. Yanî mêvanxane ye. Belê mêvanxane ye ku muzexane ye. Mizgefteke û VIP ciyê mêvana ye. Lêre ewî ji teqrîben ya temam bî înşela dê zûtirîn dem de kevîte xizmeta wa mêvana wa dilsozayê diku qesta Barzan û Serdana mezarê pîrozê Barzaniyê nemir dikin. Gelek xweş e, dest sax be, dest xweş be. Yanî yê ev xizmet kiriye bi rastî ji bo pêşwaziya mêvana hem asaniyek e hem jî xizmetek xweş e. Li tenişt mezelê Seyda jî xweş e bi rastî. Belê pa darêt me hemû berûyne ma weniye. Darê berû ne? Hemû dar berûyne. Û çiyayêt me heme heywanet û ajaliyê tê de ku zor bi tenayî û bi emn û eman tê de dijîtin. Ew kevneşopî berdewam dike ya emn û emana heywana ya dara? Belê belê erê wela berdewam e. Xelk ne hindê şe ez bibêjim jîngê xwe me heresê li be danay xelk bi xwe tenfîs diketin. Çunke heta ku tê fike devera me em behsê vi dareyê bikin Dîsa ve dareş eynî xelk îstîfadeyê lê dibînî beriya wê, çiliyê wê, sêbera wê, xir hebû. Xelkekî hejar ev tişt e wextê xwe hatiye kirin ku evro dinya şanaziyê pê dike meselen gundekî ku şer tê de hatiye kirin, xwînê mezin tê de hatiye rêştin, hatiye wêrankirin. Dîsa ez tekîd dikim tu pê pasta pêkewe jiyana ayînî ragire rêzê li her bîr û rayekê bigirey. Jîngey nebirey, heywan û ajelê xwe nekujey. Ev e cihê emn û emanê ye û cihê destê wa rêbera wa serkirde ye ku mirov şanaziyê pê bike. Di vê rêbazê de rojekê xizmetê biketin. Bi xweş wekû şexs êkir şanaziyê di here mezinê di min ku şanaziyê pê bikem ti jiyana xwe de ew roje ya min pê çêbî lêre wekû xizmetkarek li ser mezarê pîrozê Barzaniyê nemir xizmeta wa malbatê di şehîda wa mêvana wa dilsoza bikem yê di ku ev ro Seredana Barzan û mezarê pîrozê Barzanî kir. Dest xweş. Em jî bi xizmeta we serbilind in bi rastî. Berê jî me ziyaret kiribû cenabê we dîsa me agahdar kiribû di heqê tirba Seyda û di heqê herêmê û di heqê gundê Barzan de. Em jî xweşhal in bi vê xizmeta we. Daxwaza serkeftinê bo dixwazim. Lêreş li Barzana serkêşa serbilind. Rêz û hurmet bo her çar parçê Kurdistanê, taybet Kurdê me yê Bakur li Kurdistanê. Rêz û hurmet bo heme dilsoza û dayikê şehîda li her çar parçê Kurdistanê me yê tey. Em jî bîl muqabele rêz û hurmetê xwe pêşkêşî cenabê we û mentîqa Berzan û gundê Berzan û Berzaniya hemûya dikin. Xweda ji we razî be. Gelek xêr hatin. Xweda ji we razî be. Ev çiyayê we çiyarêz in kek Xelat? Navê çiyayê me Şirîn e. Şirîn e. Belê çiyayê me Şirîn e. Belê. Belê. Û çiyayê kaniyê di avê tê de. Ji xwe min ê pirsa kaniyê avê bikira. Yanî çiyê de hene ya li xwarê gund hene? Çiya ji de hene hemû kanî ne. Belê. Diherikin hîn? Belê diherikin û dîsa ev heywanete îstîfadeyê lê dibetin. Wê avê veton çiyayê me heme tiştê êre bi qanûn û nîzamiyê hatiye dana. Hebû ev qanûn û nîzama ku ez behsî ji dikem hebû xatira wi xelkê biye yê ku yê deverê xizmet bête kirin. Meselen dara me min got xelk dê îstîfale û ciyaniya heywanê me yê dikî bî bi her ke li welatê Ewropî ku tên yanî xelk pê mucib dibî. Heta filêmek xelkê vê vê deverê dige welatê Ewropî çêkir ez wê bawerê da me ku xelatê yekê li Holanda îne. Û pêş nike li. Sala çend a bû kek xel? Sê sal pêş. Sê sal pêş. Û wê rojê li Duhokê ji hate pexşkirin li xelatê êkê îna. Ji jîngê de vera me em şanyaziyê dikin ku ku em darê dixwe heywan û tiştê xwe dibînîn. Ji ve şûna destê wa rê beraye ku serê me yê pê bilind e. Ku xelk şanaziyê evê rêkê dibete. Belê. Wa em jî şanaziyê dikin bi vê mentîqê bi rastî mentîqak Xweş e. Ji xwe gundê Berzan li xwarê ye. Înşallah kêlîkek de em ê biçine gund jî bikişînin. Ew tekiya Şêx Ebdulselam mizgefta wî jî hîn. Belê ma me heme car mizgeftê di me şêt xirab kire. Bes dîsa ku em zivirîne vê deverê xelek ciyantir me mizgefta xwe û welatê xwe yê ava kiriye ve. Axirîn car hindî ez agahdar im 1988 ê gund hatiye têkdan. Dîsa li sala 1991 ê pêwestayên vê deverê dîsa ava keyne ve, xweş keyne ve û îşallah caba me dê qelem bî, dê pêkeve jiyan bîtin û roj bi roj welatê me dê berev pêş çî li nahiya mektebê ve ku qelem min got mekteb e, misteşfa ye, dê kevîte xizmeta Malbatê şehîda û gelekê mezlûm ge ku gelê Kurd. Belê. Xweda ji we razî be kek Xelat. Em spasiyê xwe pêşkêşî cenabê we û di cenabê we de pêşkêşî hemû Barzan û Barzaniya dikin. Zor memnûn ê Ingo me. Zor spas. Sax be. Xweda ji we razî be.